Balên hêja merheba ji we re. Aniha di vê vîdeoyê de ez dixwazim ku di derbarê jiyan û felsefeya Marcus Vipsanius Agrippa de hinek zanînan raberî wê hêjayan bikim. Marcus Vipsanius Agrippa piştî zanînê di sed sala sêyên de jiyaye û filozofekî mîstik ê Romayê ye. Agrippa jî wekî filozofekî gumanber, ancî bizin şikwer, şikber, septik hatiye dîtin. Derbarê Agrippa de zanîniyên me mixabin gelekî kemin. Lê li gor zanînan Agrippa gelekî li ser tropeyên aynısî de musî rawestiyaye û hejmara wan 10 tropeyan daxistiye pêncan. Wekî tê zanîn aynısî de musberî gotibû ku zanînî ne pêkan e û ji bo peytandina vê teoriya xwe jî 10 tropeyan raberî me kiribû. Pênc tropeyên bi gotinekî din delîl sebeb palpişt ancî hencetên Agrippa evin. Yek, hem di jiyana me ya rojane de û hem jî di nîqaşên filozofan de raman pev diçin. Dido, tu tişt bi serê xwe nikare xwe rabe bike. Her ravê jî pêşniyariyekê nû ye û ev yek hetayê jî dikare wiha bidome. Sisê têgihî û daraz bi du wateyên îzafî ne. Her du jî li gor barbir diguherin û ji têgihiyên hawirdorî ketûmet dibin. Çar, filozofên dogmatik yani filozofên ku baweriya xwe bi zanînê tînin ji ber ku nêwerin heta dawiyê pêşniyariyên xwe raber bikin, serî li ferzweriyên ku nikarin bipeytînin didin. Pênc, filozof pirî caran yên ku bi sehekên me re tekildarin bi aqil, yên ku bi aqil re tekildarin jî bi sehekan dipeytînin. û lewma jî bi vê nevê bi du awayan dibin sebebê çewtiyan. Axirî meriv dikare bibêje ku Agrippa jî têgihiştina mirovan û ji ewledariya sehekan ketiye gumanê û gotiye ku îmkana zanîna heqîqetê tune. Bi vê helbesta xwe re jî bandorê li Montaigne û Pascal kiriye.